Serokê Amerîka Trump di serdana serokwezîrê Japonya de piştrast kir ku hevdîtinekê ligel serokê Koreya Bakur re pêk bîne. Me rasterast di asteke bilind de li gel Koreya Bakur axaftin kirine. Ez bawer dikim ku wê encamên baş derkevin holê. Wek her dem ez dibêjim em ê binêrin ka wê çawa be. Karbidest bêjin ji ber amadekarina hevdîtina Trump ya li gel serokê Koreya Bakur, Dayrektorê Îstîxbarata Amerîka Mike Pompeo serdana wî welatî kiriye û li gel serokê Koreya Bakur hatiye ba hev. Trump plan dike ku di destpêka meha şeşê de hevdîtinekê li gel serokê Koreya Bakur re pêk bîne û babeta sereke ya vê hevdîtinê jî rawestandina hêza navokî ya Koreya Bakur e. Serokwezîrê Japonya jî di serdana xwe di rojî ya li Washingtonê de li gel desthilatdarên Amerîkî re hat ba hev. Hevdîtina Amerîka bi Koryaya Bakur re cara yekem e pêk tê. Ez hêvî dikim ku çareseriyek ji vê hevdîtinê derkeve. Bi taybet krîza navokî wê bê gotûbêjkirin. Ev hevdîtin ji me re dîrokî ye. Babeta Koreya Bakur niha di navbera Amerîka û Japonya de babetek herî sereke ye. Ew dixwaze vegere Japonya bi encamekê xurt ku nîşê bide babeta Koreya Bakur Babetek serekî ye nêvbera Amerîka û Japonya de. Serokwezîrê Japonya dixwaze Amerîka bê navokirina Korya Bakur de erka xwe bîne cih. Pispor dibêjin ji bo ewlekariya Japonya bandora Amerîka gelek giring e. Ji bo Serokwezîrê Japonya gelek giring e ku berî hevdîtina Amerîka û Korya Bakur ew li gel Trump re bihên ba hev û Japonya dixwaze Amerîka taze bizane ev babete ji bo Japonya gelek giring e. Aliyê Japonya niha dixwaze ku ji bo ewlekariya welatê xwe têkiliyê xwe li gel Amerîka re pêş ve bibe da ku Amerîka gefa Koreya Bakur kêm bike. Çalakiyên Koreya Bakur ya di derbara hêza navokiyê de ne bi tenê bûye sedema xemgîniya Amerîka û Japonya, di heman demê de jî di seranserê cîhanê de gelek alî jî ji vê yekê aciz in. Çendîn caran Netewên Yekgirtî jî bang li Koreya Bakur kir da ku hêza xwe ya navokî rawestîne, lê belê ti encam ji vê yekê hîn derneketiye. Niha hêviya herî mezin ew e ku encamek mayînde ji hevdîtina Amerîka û Koreya Bakur derbikeve.